Dema we xweş be û podcasta min berdewam dike. Mîvanê min jî hunermendê navdar Ciwan Haco ye. Em behsa gelek tiştên girêdayî Ciwan Haco dikin. Hinek tiştên ku we zanîbûn lê gelek tiştên ku heta niha nizanîbûn di vê podcastê de Ciwan Haco wê ji we re behs bike. Ne Ciwan? Bi xêr hatî. Îro roja te xweş derbas bû. Xweş bû. Xweş bû ne? Ya ya ya. Kêfa te kêfa te ji Hewlêrê re gelekî hatiye. Ya ji Hewlêr xweş e. Ku nehatiba te. Hewlêr paytext e heyra. Ciwan em heta niha li Tirbe Spî bûn. Belê. Cara berê min got em ê êdî ji Tirbe Spî derkevin. Tiştekî ku tu hez bikî em hîn li Tirbe Spî behs bikin heye? Na. Hemû tiştê ku te dixwest. Ketê bîra me rê. Te got ne? Ya. Heta çend salî li Tirbe Spî bûyî? A dibê me behsa vê jî kiribû. 20 salî. 20 ne? A a. Em herine em berê xwe bidine Berlîn. Berê xwe bidine derve. Berê xwe bidine ku derê? Tu çûyî ku derê ciwan? Yanî dema tu ji Tirbe Spî derketî tu çûyî ku? Dema ez Tirbe Spî derketim çûm Beyrûtê. Tu çûyî Beyrûtê? Ha belê belê. Li wir li wir li wir pasportê Filistîniyê mizewir fêm kir me me kirîn û wa pasporta em çûna Berlîna Şerqî û ji Berlîna Şerqî Çi sal bû? Berlîna Xerbî. Belê. Çi sal bû? Sala dawiya 79 bû. 79 deqek. Dawiya wê. Ji 79 de tu ji Tirbe Spî derketî çûyî Beyrûtê. Tu çûyî Heleb, Şam, Beyrût yan? Na na direkt em çûna Kûdê bû. Şamê. Hems Hems em çûna Hemsê. Ha çûyî Hemsê. Beyrût. Çûyî Hemsê piştre çûyî Beyrûtê. Belê. Ji te re pasporteke Filistînî ya sexte derxistin ya mizewwer. Rast e, rast e. Ji Beyrûtê tu çûyî Almanya Şerqî çûyî çûyî Berlînê, Berlîna Rojhilat ne? Belê. Tu çima çûyî Berlînê? Ê ne wilo bû rê ev rê hebû. Ti rê dî pêşiya min nebûn. Riya Berlîn tenê hebû. Wê demê du Berlîn hebûn, Berlîna Rojhilat û Berlîna Roj. Yanî hesanî bû wê xwe bigihêne Almanya Rojava. Ew rê ew rê gelekî hesan bû ji loma jî em dûr çûn. Te çiqas pere da wê pasportê? Tê bîra te? Ok tê bîra me çiqas bû bawer ke çiqas bû ya. Belkî nizanim 1000 dolarek. Walla pir bû biha bûye yanî. Çi navê bi çi navî tu çûyî? Tê bîra te? Walla bawer ke. Xweş e ama. Gelekî xweş e. Biriya qaçaxçî em çûn. Qaçaxcî Kurd bûn, Filistînî bûn, kî bûn? Ya qaçaxçî kî bûn ew yê ku yê ku yê ku pasport derdixistin. Walla bawer ke ez wê jî nayê bîra. Nayê bîra te. Kî bûn? 79, 79. Demeke Demeke gelek dirêj e. Çima çûyî Almanya, welatekî din tune bû? Almanya ji ber ku birayê min Nayif wir bû, kurê amê min Heznî li wir bû. Kurê amê min li wir bûn, Bahmend bû, Berzan bû, kurê amê min hemû yanî gelek ji wana li wir li Almanya diman, me jî me berê xwe da wana. Wê demê bav û dayika te li Tirbe Spî man ne? Tu bi tenê çûyî? Çawa, çawa. Tu bi çi hedefê çûyî? Yanî te dixwest li ber Almanya çi bikî? Tu çima çûyî? Hedef xwendin bû. Ha tu ji bo xwendinê çûyî? Hedef xwendin bû. Lê mesela muzîkê jî min fêm kir weke vê di wê zemanî de di wî emrî de min digot herma Almanya, Ewropa ez ê karim bêhtir tişkî muzîka Kurdî re bikim. Ew di mêjiyê min de hebû. Lê me bes jê çûna me helbete yanî gelek tiştê dî jî hebûn. Em ê bêjin weke yanî niha mîsal eger erdê me mala hac û destê me de mabana û mentiqa me nehatibana tarîfkirin belkî li wir maba me. Lê vê ne jî ez êşandim rastî ez pê têşandim ev yanî weke çima gundeyekî jêkî bistênin û û ereba bênin dewsa gundeyekî û ew erdeyekî bikeve destê ereba. Ev jî sebebek bû min dixwest ku ez derkevim ji wir. Aciz bûyî ne ji Mesela waqeyê ku belê belê ji wî waqeyê aciz bûyî reviyayî ji waqe. Yani waqeyê Sûriya bê yani ew tedayîk hebû ser Kurdê Kurdistana Rojava. Ciwan te eskerî kir li Sûriyê? Na, na na eskerî nekir. Te eskerî nekirî? Na na. Baş bû min nekir. Te li tu deran eskerî nekir? Li Ewropa jî eskerî nekir? Na na. Te got ez çûme cem Filistîniyan yan jî pasaporta Filistîniyan, te dî Filistînî dema ku xortekî dibînin yekser dişîne dikine fîdayî. Wê demê fîdayî bûn. Tu jî yanî bilind bûyî, şexsî bûyî. Çûyî Berlînê. Ciwan tê bîra te, tu li metarê dema daketî kî hat pêşiya te, tu çûyî ku derê, tu çûyî mala kê? Kesek nehate pêşiya me. Yanî kesek nehate pêşiya me. Li wir kuramekî me li wir dima, em çûne mala wî na. Min dofra î da a. Li cem wî mayî te îltîca kir ne? Belê belê. Li cû te teqdîm kir? Me îltîca kir, zû te dî hingî wê zemanî gelekî hesan bû, zû îltîca me dane me û dofra î da ez bûme teleba. Yani mesela î de zimanê zimanê Almanî te fêm kir. Her tu li Berlîna Rojhilat bûyî? Na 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 çûme î de bajarê Bochum Bochum. Tu çawa çûyî ciwan wê demê Berlîna Rojhilat û Rojava derbasbûn pir zehmet bû. Tu çawa derbas bûyî? Na na zû wexta em em wana em şiyan Alî Rojava. Rojavayê Almanya û dûvre li wir zû pasport dane me piştî çend heyekê pasport dane me. Wê demê hedûd hebû ne di navbera her du aliyan de? Yanî hingî hesanî bû dil bixwîn ne niha wek ew riyê niha û alem xwe li behra dê filan bêvan gelekî hesan bû gelekî rê hesanî bûn. Werhasil min dest ziman kir te fêm kir û mesela çîroka î de xwendinê jî ew jî çîroka balkêş e û dûr û dirêj e te fêm kir ez dixwazim ez vê meseleyê ez behs bikim belê mesela xwendinê Tu çûyî Bochumê. Belê. Tu çûyî Bochumê te we heta tu çûyî Bochumê te bi almanî nizanîbû ne? Yanî êdî te li Bochumê dest pê kir ku tu fêrî almanî. Na min ji ku zanîbû îngilîzî bû îngilîzî bû. Belê îngilîzî bû. Li Bochumê te çawa dest pê kir? Ya me ez karim vê nabêjim me çend salê xwe yê beletewş me mesela xwendinê me bûrand. Çima beletewş? Yanî min dixwest ez muzîkê bixwînim te fêm kir. Bêje ez dixwazim behsa meselekê bikim ew medresek hebû di gotinê de Volksfangschule. Medresekê ya muzîkê bû gelkî bi nav û deng bû. Yanî ji Amerîka, ji Yaban, ji Ustralya, ji Ewropa, ji Parîs û London dihatin wê medresê dixwendin. Li Bochum. Ez jî min dixwest min navê bihîst min got ka ez vir belkî vir bixwînim. Mesela te dî xwendinê malbat bixwîne û bixwîne û bixwîne û bixwîne. Malbata te dixwest tu çi bixwînî? Ya malbata min wallah nam na jî nayê bîra min nizanim çi hom ez bixwînim. Piranî na piranî malbatan dibê yanî malbat dibêjin bira kurê min tuxtor be, kurê min muhendis be, kurê min parêzer be. Belê belê lê ez di heta xwe de nefikirîm me me tuxtor yan muhendis. Werhasil min dixwest muzîkê bixwînim. Baş. Ez bê yanî bav û diyê min jî dixwestin got wê na wê zanîbûn got meke bê kêfa min ji muzîkê re tê û Vêje em çûne medresa Volksfangschule. Me soz digotinê de Profesor Ilerhaus. Aha. A bi saza xwe çûme wir. Ez çûme wir got xêr et hatî çi min got ez dixwazim muzîkê bixwînim. Ê got muzîk bes çi muzîk tu çi dixwazî çi? Yani te dî beşê muzîkê hene, enstrûment hene. Min got deng. Got deng. Warê. Govna ev çi ye vebtere min govna saza instrumenta min ez lê didim. Ê got tu dikarî tu rajê instrumenta xwe tu ji min re tu strankê bisirênî min jî min got tamam ez dikarim ji te bisirênim. Min jî rast saza xwe min lê da strana pêşmerge ne min got tê bîra min. Dûvre goyeke dî bêjem strana hate ber derî min got. Li min meyzan gote min go ya herî baş tê tu muzîkê tu nexwînî. Nexwînî? Ez hinkî aciz bûm. Tu şok Got dixwazim tu vî got çawa tu distrênî û çawa tu sazê dê wilo berdewam ke. Ez bi rastî wilo li me anî dero ke hinekî ji êşan pê. Got ez ê ez ê nimûnekê ji te re ênim belkî tê fêm bikî ez çi dibêjim te. Ê. Zilam bi emr mezin bû wekî niha di emrê min niha de. Got yekî ji Spanya hate cem me. Flamenko gelekî xweş distrand. Piştî çar sala ew ê Spanî flamenko ji bîr kir. Ew zanîbû flamenko bistrênê. Ji ber ku keta bin bandor bandora me de flamenko ji bîr kir. Ez naxwazim ev serê te de were dixwazim tê tiştê ku tu zanê ew kultura te ew çanda te ya kurdî. Tu wilo tu berdewam bikî û tu bistrênî. Hingî jî dîsa jî min fêm nekir lê wexta zeman çû te fêm kir gelekî î di dûv re min got wellehî ev Îlar Haus ev heqlî bû mala wî hezar carî ava. Got min nexwend niha ez bûme mamostak te fêm kir minî dersê muzîkî minî da vana baş bû me nexwend. Te nexwest bibî mamosteyê muzîkê, te piştre kir hema. Çi ya îda meseleke dî bû. Erê piştre bi zeman. Ciwan te gelek israr dikir ku em behsa Boximê û xwendinê û ew bikin. Boxim beşekî girîng di jiyana te de distîne. Te li wir dest xwendinê kir? Ya erê piştre îda me ilm musîqa me xwe me xwe li Boximê li Boximê yani min dixwest ez ilm musîqa bixwînim. Li wir jî çend salê xwe me me bele tewş me li wir jî me berdan. Bele tewş bele tewş gotineke xweş e bira bîra we de yani bê mane. Yani ama Erê heta belê. Boxim tabî boxim muhim e ji min re ji ber ku li wir me muzîkvanê Alman nas kirin. Em ê bêjin min xwe nas kir, min zanîbû îda Ez ê ez çi kim te fêm kir yanî meselên muzîkê de el kûma ez ê çawa kim ez ê çi kim min plan û planê xwe min danîn û gelek tişt te dî li boxim me me qeyd kirin me tomar kirin helbet. Te li çi boximê çi stran li boximê qeyd kir? Tên bîra te? Ya gelek album li Boximê ne? Çawa pêşmergena min nava Kalabricên Diyarbekir, Leyla. Hemû li Boximê bûn? Gula Sor. Yanî ya eger ne li Boximê derdora Boximê. Yanî me bêjin mentiqa Boxim, nêzîkî Boxim. Te çima ciwan ev girîng e? Ji bo çi te li gel Kurdan grûp ava nekir, te li gel Almanan, Norwêciyan grûp ava kir? Ji bo çi? Kuro ka Kurd kî çi hebûn Kurd? Kî li wir hebûn? Ê nabe ciwan Wê demê, wê demê kî li wir hebûn? Salên heştiyan in mesela salên heştiyan edî salên heştiyan gelek. Yek nebûn ege hebane jî. Yan jî stayla te ne stayla te bû belkî. Ev piştre ez pê hesab. Lê baş bû ku muzîkvanê Kurd min nas nekir. Nas nekirin? Na. Baş bû nas nekir, baş bû miyê Alman nas kirin. Cidî? 100% eger miyê Kurd nas kiribana û grûpeke Kurdî li wir hebana, nebû jî zaten ew muzîkvanê Kurd li wir nebûn di wê demê de. Niha niha tu jî ne niha dagirtî ne muzîkvanê Kurd. Lê salê heşteyî de tu karîbû tu Kurda yê yê ku muzîkvan bana yê înstrumenta dabana belkî yek bû di do bûn. Tişkî dî nebû, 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 nebû. Lê baş bû me Alman nas kirin. Bi xêra Almana. Tu bûyî ji wan Haco? Me helbet. Na. 100%. Bi rastî? Bi sedî çawa? Yanî mesela mesela Almana çi bû? Ez karim bêjim şoreşek bû ji min re. Ji bona Hunera min ji bona arşîfa min. Yanî min xwe nas kir. Ez yanî min dinya nas kir. Em ê bêjin. Yanî min zanî min nizanîbû yanî mesela rock çi ye, pop çi ye, caz çi ye. Hay va mesela nebû. Me Kurd me dengbêja me guhdarî kir yek meqam tenê me zanîbû meqamê beyat bû. Zaten ew bû 90% meqamê beyat e ew ew bû cem Kurdan. Zaten meqamekî xweş e û kêfa min jê tê û niha jî kêfa min jê tê û gelek meqamê beyat jî stranê min ser meqamê beyat jî hene. Werhasil muzîka me sînordar bû. Bi xêra Almana min dît muzîk behra. Ez fêrî muzîkî bûm. Ez fêrî bûm ku muzîk çi ye. Muzîk meseleyê meqama, mesela rîtma, mesela Instrumentên yê rojavayî, gîtar, bas gîtar, drums, synth. Helbete va mesela hemû bandorek, tesîreke ecêb li muzîka min kir û baş bû wek min got Tu bi Alman nas kirin helbete. Dostên te wê demê piranî Alman bûn ne Kurd bûn. Alman bûn. Alman bûn. Wê demê de jî Kurd kêm bûn. Bi rastî kêm bûn yanî. Yanî hevalên te yên hunermend, dostên te yên hunermend piranî Alman bûn? Alman bûn, Alman bûn, Alman bûn. Alman bûn. Vê tarîyê de te dî dest pê kirin Kurd hatin û dibên kirin yanî nê. Ê vê yekê ciwan tu ji Kurdan bi dûr nexistî. Te xwe bêtir nêzîkî Almanan kir. Te bêtir nêzîkî di nava Almanan de bûyî. Hevalên te Alman bûn, dostên te ne Alman bûn. Konsertên te ku tu diçûyî bîtir Alman bûn. Ah. Yanî konsertê Kurda ew bû Newroz bû. Newroz Salê carek bû. Rast ew partiyên siyasiyê ku ji Bakurê Kurdistanê wexta piştî înqilabê hatin helbete li wir de jî dest pê kirin ke bê şevê siyasî çêbûn dua de jî bajdar dibûn. Lê destpêka me nav Almana de bûn, festîvalê Almana de derdiketim. Barê Almana bûn yê konsert ji bo boy konserta taybet ji boy konserta deverê de wilo de derdiketim. Dixwestin me nas jî kin yanî weke bê muzîka kurdî çi ye filan bêvan. Roj nexweş bûn, xortanî bûn. Zû em ê behsa xortanê te bikin hêdî hêdî ecele neke. Tu zû întegre bûyî. Yanî tu zû tevî civaka Almana bûyî ciwan? Di wir hingî di wê demê de te dî porreş kêm bûn. Yanî em bawer kirin ku çav min dikin meselen. Wilo bû hingî kêm bûn hingî ne weke niha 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 ku yekî dimeyzênin awra jê yekî divedin û heqê wan heye jî bi rastî ji Berê kêm bûn niha meseleke problemeke demografiya va welata xira dibê ev jî ev jî mewduekî Firaha dirêj e. Ez heq didim wana di gelek mesela de ji ber ku bi rastî ketina tirseke ecêb yanî Ewropa Rojavayî, Swêda, Almanyaya, Norwêca, Danîmarka, Hollandaya, Belcîka ketina qeleqê ecêb û problemek ji wan re derketiye wê çawa ev problem wê çareser bê, wê çawa wê çareseriyekê jêr bîn ez nizanim lê hêvîdar im her tişt baş derbas bibe. Lê ez wana fêm dikim. Ez wana baş fêm dikim ku naxwazin welatê wana xirab bê. Naxwazin demografiya welatê wana xirab bê. Pê dihsin ku welatê wana li ber xirabûnê ve diçe. Naxwazin. Ciwan tiştekî din meselen te her li Bochumê mayî tu piştre edî çûyî konsert li derveyî Almanyê te konsert pêşkêş kirin bi Almanan re. Ya helbet em çûn çawa. Gelek bû ne? Karê bêje li Ewropa Rojavayî hemû em digeran çawa. Ê Kurdan jî tenê di Newrozê de tu diçûyî cem. Yanî Newroz bûngî weke min got ew partiyê siyasî Bakurê Kurdistanê yanî ne bes Newroz tenê jî şevê siyasî jî çê dikirin. Di wa jî ez başdar dibûm. Belê. Diçûyî dîskotêkan, diçûyî baran, jiyana te jiyaneke gênc bû, porê te dirêj bû ciwan ne? Ferq bû. He? Na na bi rastî ez hinek sûretê te ez dibî min dîtine yanî porê te dirêj bû, bot nigê te da bû, qayşê wisa pahm bûn, tu şiklekî cuda bûyî. Tu ne weke Kurdan bûyî. Rast e. Çima tu ne weke Kurdan bûyî? Min ê deqeyekê. Mesela muzîkê de jî ne weke Kurdan. Na ne weke Kurdan bûyî. Ez dixwazim bi rastî vê bêjim. Tu ji Kurdan cuda bûyî. Muzîka te ji muzîka Kurdan cuda bû. Mesela tu dibêjî tenê meqamekî muzîka Kurdî. Bêhtir Kurd meqamê dikin mijûl bûn. Te rock çêkir, pop çêkir, hîp te hîp hop çênekir. Caz te hinek caz yan te Elementên caz belê. Elementên caz te Yan jî destana Egîdekî dikarê bêjê hemû caz. Yanî Kurdan Yanî albomek bi serê xwe caz. Kurdan berî te ev muzîk çê nekiribûn tenê li Rûsya koma Watan hebû ew jî zêde dirêj nekir. Yanî xweş bû jiyana di nava Almana de di ciwaniya te de? Helbete xweş bû. Xort bûm. Me yanî me heqê xortaniyê min dayê. Te di xort de nexweş jiyayî ne ciwan? Helbete min jiyan. Rast e poram dirêj bû, bot lingê min de bû, cilê min reş bûn. Ecêb e. Çûme dîskoteka rast e min bîra min divexwar. Car cara heta niha jî bîrekê divexwim. Nexasim wexta germ bê havîn bê. Ne zêde ne yanî ne. Na na yanî bîrek. Yanî ez derd ketim ez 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 tenê bûm ne zarok ne ne zewac ne filan li bêvan ez ê çi kim tenê ez derd ketim jiyana min ji derve bû. Jiyaneke xweş bû jiyaneke ez fêrî gelek tişta bûm nexasim em ê bêjin di wa dîskotêka de bi rastî yanî wa bara de Ez ew ew muzîka ku min lê guhdarî kir pir tesîreke ecêb min dikir. Yanî yanî ev tiştê ku min derxistin bandora vêna ecêb min hebû. Îcabî pozîtîv? Pozîtîv helbete min lê guhdarî dikir dikete mêjiyê min dikete dilê min de dikete damarê min de û kêfa min jêr dihat bi rastî. Kêfa min jêr dihat û helbete Dûv re lê ayîn der got yanî ev stranê min tesîra. Ew muzîka ku min lê guhdarî dikir derxist. Derket. Tiştekî din meselen ev ev bi rastî gelekî mijareke girîng e. Meselen pir kes min tu di 94an de dîtî rû 93 bû ez dibêjim rû bi rû yanî. Lê berê tu ji ber ku tu meşhûr bûyî me tu ji dûr ve nas dikirî. Dema ku dizanibûn min tu dîtiye kê ez didîtim digot Ciwan Haco vedixwê. Digot Ciwan Haco dikişînê te dî ev xelkê. Min got yanî çi digot meselen dibêjin Ciwan Haco heşîşê vedixwê, esrarê vedixwê, tim ser biborîne ez vê dibêjim ji ber ku dibêjin Ciwan Haco tim serxweş e heta ku venexwê dernakevê ser sehnê stranan nabêje. Tu zanî îmajeke bi vî rengî li ser te hebû di wan dema de ji ber ku tu te te got yanî cil û bergên te, stayla te, rengê te hemû cuda bû xelkê bi vî rengî ji dûr ve li te temaşe dikir. Hebû tiştekî vî rengî? Ah, mesela te behsa esrara kir, ew nîne, ew derew e bi rastî û ez weke yanî weke kesayetiyek ez dibêjim însan divê ji vê meselê dûr keve ji bo ku tişkî xirab e, tişkî ne baş e, tişkî pîs e. Yanî şîretekê li genca dikim ez divê dûrî dûrî vê meselê kevin, dûr kevin. Heta ji werê dûr kevin. Ji ber ku dawiya wê dawiya wê xirabî ye. Yanî tê însan tê mala xwe xirakê pêşî. Dû tu mala bavê xwe û diya xwe û xwişk û birayê xwe tu xira dikî. Rast. Ez dibêjima wa gencê Kurd divê dûrî meselê esrarê bikevin. Nêzîk nebin hîç. Mesela alkoholê ez divexwim. Almanya rasta min bîra min vexwar. Heta niha jî car cara bîra ez divexwim. Û kêfa min niha ji vînê re tê. Li gel wexta yek meselen parçek goşt bixwe qedehek vîn ku hebê ne xirab e. Ne bi wê dereca ku xelk ji dûr ve texmîn dike. Ew jî ew jî bi bawer ke ti esas jêr nînin. Mesela ku ke bê ez li tira ez xilas dikim bi heyata xwe de rojekê ne ne litir Me rib'e lîtr me xilas nekiriye. Nîne. Xerîb e ama çima xelk xelk vê xelk di serê xelk di serê hinekan de çima ev tiştan maye. Ez bêjim bê ev ji kû dê hatiye. Ez wexta ez derdikevime ser sahneyê. Tamam. Wexta ku muzîkvanê min mire bin. Okey. Û konsert bê. Tamam. Û mikrofon bi dilê min bin. Her tişt fêm kir. Û lights bi dilê min bê. Û ew kesê ku hatine jî yanî dixwaz hatine min bibîn, hatine li min guhdarî bikin. Wexta wilo ev hemû tişt wilo çê dibin zaten gelek cara ez dibêjim ez dibê konsert weke filmekî sînemê zindî ye, live. Fêm kir. Ez dikevime dinya xwe de. Ez wenda dibim. Ez yanî wextekî ez bi rastî ez dikevime ez dikevime dinyayeke min ya herî xweş ew. Ew kêlîka wexta ku ez ser sahnê bim û hemû ev tiştnê teknîkî 100% baş bin û helbeta ya herî muhim ew kesê ku te guhdarî dikin Guhatine ji bona te guhdarî bikin û ji muzîka te jî fêm dikin te bikin. Ez vê coxta hingî ez ketime dinya xwe min xwe winda dikir. Alemê çi digo ji wan serxweş e, ji wan litir xilas kirine. Vêca esas ji vêna re jî nîne. Na hîç ebeden esas ji vêna re nîne. Mîsalekê ez ê dixwazim vêna jî behs bikim wexta em çûne Batmanê. Hingî Kek Hisên li wir bû serokê şarederiya Batmanê bû. Gotim got çawîş yek xorteke ew ê heşt hebê. Heşte û grûpa te hebê. Min got baş. Wê çawîş da camêr xizmeta min dikir ya min û muzîkvanê min çi ji wer lazim e filan bê filan. Îca gelek cara dihat em beriya wê bi du rojan çûbûn. Wê her serî gerî ciwan çi ji te lazim e? Min got çawîş wala tiştek ber nelazim e. Helbete bihîst bû çawîş got ez litra ez wîskî xilas dikim. Roja Newrozê sibî hat saet dor neh neh deh hat dirîm da got derî vekir çi xêr e çawîş çi ji te lazim e? Min got çawa tiştek ji me re ne lazim e? Got ciwan alem zehf tê. Derî batmanî dibê zehf. Zehf tê. Min got zehf. Zehfa xweşandin tebî. Te fêm dikir ku qesta wî çi ye, mebesta wî çi ye, çi ji te re lazim e? Min hingî min fêm kir ez dibêjim. Bû nîro dîsa hat çi ji te lazim e? Min got çawa ji tişt min lazim e. Bû pişt nîro got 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 avê got rê di bazmanê de nema bazman peqî. Rê nemaye ciwan. Nizanim milyoneke, du milyon, xiste du milyon jî. Min got ça wî jî here wîskî bêna. Wî jî ew dixwast. Ma wexta min got here wîskî bêna rê wî na geş bû. Firiya. Bawer nekir firiya ji kêfa. Çû bawer ke belkî pênc deqe nehat gava du lître wîskî pê re nehat. Ne yek di du. Wala danîn min got ça wî jî ke her du qedehe bêna. Wala du qedeh anîn. Wala min hinek hev qewimî min ji xwe re kir û ew qas jê re jî rû kir. Min got çawî niha ez te fêm dikim. Min got mêzê navê min derketiye ez li tira xilas dikim min got kêfa min nayê ji wîskî re û litir min xilas nekirine. Lê ji bo na xatirê te ez ê vê wîskî jê vexwim. Ma wala min got çawîş noş. Noşa te a. Min got çawîş ew miletê got hatiye ew xelkê min ew miletê me ew ê min serxweş kin. Ne ev wîskîya te ji me re aniye. Wala min meyzan. Wala xebera te. 2000 û 2003. 2003 bûn. Konserteke gelekî mezin bû. Du deqê me mane ji vî beşî re. Malbata te ne li dij bû dema ku tu ketî nava Almanan? Ma malbata min dûrî min bûn 4500 Ama mirovê te hebûn ma ma pêwendî te malbata te re tune bû. Çawa birayê xwe Naîf kuramê xwe min dîtin heyra na wilo xwe Kurd min dîtin lê bêhtir piranî ez nav Almana de bûm nav wezîkvanê Almana de bûm jiyana xwe min li wilo min berdewam kir weke min gotî baş bû ku wilo bû lê malbat min ji bîr nekiribûn. Heftiyê de çend car em hevdû dît çawa. Di wê demê de bi Almana re strana herî herî naskirî û baş bi dilê te çi bû ku te çêkir? Min navê Xular Bicên Diyarbekir, Gula Sor. Min navê xwe Kolan li Bircên Diyarbekir te bi Almana re çêkir? Walla. Straneke kê nivîsandibû? Rojên Bernaz nivîsandibû. Rojên Bernaz. Tedî gelek ê bi rastî şareke Xelkê Diyarbekirê jî. Xelkê Diyarbekirê Rojên Bernaz camêr karekî baş kiriye, şarekî li ser xwe re ya gelekî alîkariya min kir. Stranek ji wa stranê herî xweş şi'r ez behsa şi'rê dikim ê û kêfa min jêr tê. Strana Rojên Bernasa navê min navê Xwelar Bircên Diyarbekir. Te pê dihesî ku tu bêhtir bi wê stranê di nava Kurdan de hatî naskirin? Belê. Walla ew stran bû? Strana min navê Xwelar Bircên Diyarbekir. Aha. Te ew stran li Batmanê jî got. Ew belê ew karê bêjê Nav Kurdê Kurdistana Bakur de ez bêjim. Li wir weke bê ez karim bêjim rojên Bernaz û me me mohra xwe me Gelekî ew stran tu caran tu caran ji bîr nabe. Bi rastî min navê xwe kolan li bircên Diyarbekir. Û te ew Diyarbekirê got ew stran. Diyarbekir çawa min got. Du cara li Newroza Diyarbekirê derketim, di her du cara jî min navê xwe kelar bircên Diyarbekir. Û çi cara got her me Diyarbekirê bê wê stranê nabê helbet. Tê biçî Diyarbekirê? Xwezî ez dixwazim. Ne. Lê ne di vê rewşa niha de. Tu biçî Bakur ciwan tê biçî li ku derê konsertê pêşkêş bikî em bihêlin ji xeleka bê re. Baş e? Te dilê xwe li Boxumê rehet kir ha. Te hez kir ku em bêhtir behsa Boxumê û karê te bi Almana re bikin. Ciwan spas mala te ava. Em berdewam dikin bêguman. Ez te zû zû wisa rehet bernadim. Tamam. Gelek spas. Spas ji bo we jî we temaşe kir heta heleqeke din yan jî xelekeke din. Di xweşiyê de bin û bi xatirê we.